Serokê Ofîsa Rewşenbîrî û Ragihandinê ya Encûmena Nîştîmanî ya Kurdî li Sûriyê ENKSê dibêje ku ENKSê li hêviya rewşeke gêncaw e da ku danûstandinên cidî û ektîf di navbera aliyên tevgera Kurdî de werin kirin. Beşar Emîn Serokê Ofîsa Rewşenbîrî û Ragihandinê ya ENKSê ji malpera PDKSê re di lêdwanekî de got ku em wek Encûmena Nîştîmanî ya Kurdî li Sûriyê tanha tiştê ku li Rojhelatê Furadê tên kirin tu têkilî û peywendiyên me pêre tune ne û em li hêviya rewşeke gêncaw in da ku danûstandinên cidî di navbera aliyên tevgera Kurdî de werin kirin û bi serpiriştiyeke navdewletî an ku welatekî dirust da ku em bigihin beşdariyeke rasteqîne di navbera hemî aliyan de û piştre di civîn û danûstandinan li gel netewên din bikin ji bo ku amadekirin ji bo qonaxeke bê li Sûriyê di amadebaşiyê de be. Endamê Polîtboriya Partiya Demokrat Kurdistan Sûriye Beşar Emîn tekez kir û got jî ku ENKSê li gel çareserkirina pirsgirêka Sûriyê bi giştî re ye. Û di nav de çareserkirina doza miletê Kurd li Kurdistana Sûriyê û li gorî zagon û peymanên navdewletî. Emîn di lêdwana xwe de serbar kir ku Encûmena Nîştîmanî ya Kurdî dibîne ku ew çare divê li gorî rêkeftinên Cinêf yek û biryarên navdewletî yê girêdayî vê derbarê de be. Serbarî ku ENKSê hîn jî beşek ji opozisyona nîştîmanî û Desteya Danûstandinên Sûriyê ye.